Bismillahirrahmanirrahim. Gelî însana sınava üniversitê çêbû û sonuca sınava üniversitê beylî bû. Tabi berî ku öğrencî têkevin sınavê beylî ew ê çi ji wan were pirsyanê ji öğrenciya fizîkê dipirsin, kîmyayê dipirsin, tarîhê dipirsin, coğrafya dipirsin, edebiyatê dipirsin vesaire wan dersê dinê dipirsin. Gava ku sınav tê öğrencî dinêrin heqetekî wan soriya pirsîne. Ji wan pêştir tiştekî nepirsîne. Îca öğrencî ji serê salê de dest pê kirin xebitîn heta roja sınavê û roja sınavê çûn ketin sınavê texmînen 3,5 milyon însan ketnêkê û herekî puanê xwe send. Heqê kesî nehat xwarinê, halê hazir di sîstema üniversite sınavê de heqê kesî nayê xwarinê kî çi çi dike ji re ew heye. Îca sîstema sınava üniversitê çawa ye? Çend heb sorî öğrencî doğru çêkiriye wan top dikin, çend heba jî yanlış çêkiriye wan jî top dikin, çar heb yanlış dibeje derdixin, puanî wî net sorî çiqas e puanî wî dertê meydanê ew qesendiye. Îca hineka jî pir xweş çêkirine, bi şev biro xebitîne pir xweş çêkirine ew ketine derecê di Tirkiyeyê de mesela nava 3,5 milyon da. Ê bi dilê xwe qazanç kirine eger heyala wî de tıp hebe, mühendislik hebe, hukuk hebe, ez te re bijim öğretmenî hebe, wan mühendislikê dinê hebin, mîmarlık hebe vesaire ji xwe kar kiriye. E tabi ê ku nexebitiye jî, ê ku nexebitiye jî puankî pir hindik sendiye, heta hinekî jî jî îflas kirine. Bi çawa îflas kirine? Çar heb sorî doğrî çêkiriye, 50 heb sorî işaret kiriye ew jî yanlış in, hesab kitab çêkirine, deyndar derketiye, eksîn zem çiqa puan sendiye, eksîn zem çiqa puan sendiye. İşte tabi öğrenci gava kazanç kiriye, kêfa kêfa meriv tê, kêfa diya wî bavê wî tê, kêfa cînarê wan tê, kêfa meriva wan tê, tebrik dikin, qîza filan kes kazanç kiriye, kurê filan kes kazanç kiriye vesaire. İca gelê însana em vê sınava üniversitê ji xwe re bikin mîsala sınava mehşerê. Ana halê hazir hê em heyatê ne em nemirine. A dibe ku em ana jî bimirin. Kîng em ê bimirin ne beylî ye û Xweda Teala bi wasîsta peyxembera ji me re gotiyekî ku ez ê sınava xwe de çi bipirsim. Wê çi pirse, wê limêjê pirse, wê rojiyê pirse, wê heq û huqûq pirse, wê hecê pirse, heqê cînara pirse, heqê heywana pirse, heqê însana bipirse, heqê doxayê bipirse. Ji wî pêştir jî tiştekî napirse Rebê Alemê. İca em li edeleta üniversite sınavê dinêrin kî heqeten bi vîrgula jî hinek hevdu geç derbas dikin bi vîrgula. Em bêjin 451 vîrgul nizam çiqas sendiye. Êdin 451 sendiye vîrgula wî ji ew kêmtir e wî kar nekiriye mesele. Heqê kesî bi ser kesî de naçe. Anê Xuda Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kî çi bike jê re ew heye. Yani li vê dinya jî tu bixebitî madî olarak manevî olarak ji te re ew heye ji me re ew heye kî nexebite jê re ew heye. Aca Xuda Teala dibê kî Bismillahirrahmanirrahim femen ya'mel mithqale zerretin xeyren yereh ve men ya'mel mithqale zerretin şerren yereh. Kî bi qanderê zerrekî jî xêr jî bike tê yazkirinê, gunekî jî bike tê yazkirinê. İca bawer ke gavek öğrenci du ro dimîne, sê ro dimîne sınavê gavek öğrenci xwe kontrol dike deneme sınaviyê xwe dinêre bawer ke yani dibe ya pir hindik zane ku wê wê bilma ku dixwaze wê kar bike neke dûr e nêz e. İca ji bo Xwedê şika em jî xwe kontrol bikin belkî îro îro son be belkî îro sınava me axiretê dest pê ke îro. Gelo şika van tiştê ku Xwedê ji me gotiye ez ê vana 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 pirsim me çiqa aniye cî me çiqa naniye cî haya me ji me heye ya na. İca gava sebiyê me sınava wan tê em her tiştî ji wan re dikin. Her kes gora xwe tebî mesela em çin dersxana jî mielma jî digirin ji wan re ji bişxulin vesaire odekê ji wan re ayrî dikin li dera cî digirin filan bêvan. Pekî haya me ji me û ji sebiyê me ji bo sınava mehşerê heye ya na. Ya mesela sebiyê me li mêj dikin. Mesela sebiyê me rojî digirin. Sebî me Quranê dixwînin. Sebî me keçik serê xwe digirin. Ji diya xwe re, bavê xwe re, apê xwe re, xalê xwe re, xatiya xwe re saygîlî ne ya na? Îca wellahî senava vê dinyayê hadê ê ku xayî bike ne îse wê salka netekeve sinavê yaxud wê îşkî din bike Xweda dibê er rizqu elallah. Sinavê vê dinyayê pirî wî ji bo rizq in. Ku her yekê ji xwe re îşkî bike li vê dinyayê yaşama xwe dewam bike. Feqet sinava axretê sonuca wî beylî ye ya cennet e yaxud cehennem e. Îca çawa li vê dinyayê ji te êk qazanc kirine, puankê baş sendine, hinek öğrencî diçin ji wan dipirsin gelo te çi kir, tu çawa şixulî, tu kîja kitaba şixulî, kîja qaynaxa şixulî vesaîre. Îca werin em jî hinkî zatê mezin ji xwe re bikin örnek û em di rêya wan de herin, rêya pêxembera de herin, em di rêya sehabiya de herin. Ku înşallahu teala di teraziya Rebê alemê de ku navê mîzan e, xêr û gunê me gava hesab bikin, heqê evda jî heywana jî hesab bikin ku em karlî derên. Em nebin miflis. Anî Hezretê Resûlullah dibê ya miflis kî ye? Miflis ew ê ku li ber teraziyê ewil xêrê wî pir in guneyê wî hindik in, paşê ku hesab û kitabê heywana, însana vesaire dibe ku îflas dike ti xêrekî namîne. Îca em îro ji xwe re tobe bikin û em vê sinava unîversîteyê ji xwe re mîsal bivînin ku em înşallah teala teraziya Xweda de karlî derên, heqê heywana însana de karlî derên û bi rehma Xweda em herin cennetê. Ûn te bimînin xêr û xweşiyê de ûn tev emanetê Xweda bin.